Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê careke dî bore ye bi xelekeke nû. Xeleka me ya îro em ê behsa Encûmena Niştîmaniya Kurdî ya Sûrî bikin. Encûmena Niştîmaniya Kurdî rewşa wê gihaye çi qonaxê her wiha tevgera wê li Rojavayê Kurdistanê em ê behsa wê yekê jî bikin hebûna wê di nav Hevpeymana Niştîmaniya Opzisyona Sûriyê de. Mêvanê me li vê derê Mamoste Nehmet Dawûd, Sekreterê Partiya Wekhevî, her wiha cêgirê Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Mamoste Nehmet tu bi xêr bê. Spas. Belê mamoste em ê ji vê yekê dixwazim dest pê bikim. Civîna Encûmena Niştîmaniya Kurdî ya dawiyê ya ku di meha pênca de bû. Tu ji me re behsa wê civînê bikê çawa bû û çawa birêve çû? Civîna dawî a Encûmena Niştimanî Kurd li dar xistin, 17, 18, 19 meha pênca hat li dar xistin li bajarê Qamişlo. Bi rastî civînek gelkî giring bû. Rewşa encûmen bi giştî hat munaqeşekirin. Mehamê li pêşiya encûmen hat munaqeşekirin. Rewşa wê a tenzîmî û a siyasî baş hat munaqeşekirin û em çawa karibin vê encûmenê ji rewşa wê a ku tê gotin yanî karê wê sist e em karibin ji wê qonaxê derxin û em çawa karibin tefîl bikin, çalak bikin karê wê û elaqa bi gelek umûran me munaqeşe kirin. Yani tu me şêweyekî Piştî bêjim tiştê ser hat munaqeşe kirin. Di warê siyasî de me baş munaqeşe kir. Encûmen siyaseta xwe berê tekîd kir ku ême em di vî rewşa Sûriyeyê xerab de têr derbas dibin, ev tundûtûjî û xerabiyê li welatê me bela dibin. Em tekîd dikin encûmen bi xeyara siyasî re helek çareseriyek siyasî divê ji vê ezma Sûrî, ji vê krîza Sûrî re bê dîtin û em ê di wê qonaxê de bixebitin, di wî warî de bixebitin. Kê re? Çareseriyek siyasî? Çareseriyek siyasî bi muarada re. Ême daxwaza me em ê tim bêjin em bi çareseriya siyasî re ne. Belê a di dua em me tekîd kir ku Di muarada Sûrî divê helwesta xwe bike yek. Hel muarada Sûrî, ev belabûna muarada Sûrî gelek tesîrê li wed'ê me gişa dike, divê helwesta xwe bike yek. Xasatan di di sê xala de, yek jê mewqifê muarada ji mukewînatê Sûrî, ji mukewînata, ji Kurda, ji Suryana, ji hemû pêkhatiyê Sûriya mewqifekî wadih di mafê wan de bide xuya kirin. Heta niha mewqifekî wadih nedaye ji aliyê Kurdan. Di musteqbelê Sûriyê çareser kirin tiştekî wilo wadih tune yî zelal tune. Di do mewqifê xwe ji irhabê bide xuya kirin. Mewqifê xwe ji irhabê bide xuya kirin, bêjin ev tenzîm irhabî ye, ev tenzîm ne irhabî ye. Em îdana irhabê bi kul eşkalê wê divê mewqifê xwe zelal bike. Mewqifê xwe ji mafê mirov, mewqifê xwe ji jinê gişî zelal bike. Ji ber mewqifê me nezalalbûna mewqifê muarada ji van mesela rewşa wê di nav dewleta de, di wed'ê amê dewlî de gelek tesîrek silbî lê dike. Me dixwest di van mesela de zelal be. Ev yek bû. A di me tekîd kir inu eleqe di orta me û hevalê me yê Encûmena Gel ya Rojava de gelek giyayî wed'ekî nebaş. Em dawedar in ku van mumaresatê xwe di heqê hevalê me yê partî de xaseten bisekinîne. Van mumaresatê ku me dûrî hev dixe gişa bisekinîne û me got îstihdafa ey mukewin ji mukewînatê encûmen îstihdafê ji encûmen gişê re divê li van menaxekî tewfîr bike ku em li hev rûnên û vegerin Diyalogekê di nav her du encûmena de em vegerin ême di baweriya me de hîna dimînin îtîfaqa Hewlêrê û tefahumatê li ser de me ev biryara me bû me ev helwest girt dû re me karin di vê mecalê de kirin. A di em li ser çawa karibin encûmena xwe tefîl bikin em baş li ser wêna jî sekinîn me gelek biryar stendin di vî warî de. A di jî ez ê bêjim ji te re a di nav me û îtîlafê de me eleqe di nav xwe û îtîlafê de jî me teqîm kir û me nameyek şand ji îtîlafê re di vê warî de û nameyek me şand ji hevalê xwe yî endamê me yî nûnerê me yî di îtîlafê de me rîsalak ji wan re şand çawa em karibin vê eleqê di nav xwe wan de teshîh bikin. Eger ez li ser wê bêjim nuqta esasî di nav me û îtîlafê de ew bû ême em dibînin Grevek ji qîbelê îtîlafê heye bi nisbet. Ew ru'ya me wan a siyasî me li ser îtîfaq kiribû, revek ji wê ru'yê heye. Wê ru'ya me bi kar naynin, naxin bernamecê xwe di teherukatê xwe yê dewlî de yê di navdewletî de. Wê ru'ya me tebenî nakin. Me ji wan ru'ya me gi Kurd li Sûriya hebûna Kurda wek miletekî di Sûriya de yî, mafekî wan di Sûriya de heye, iqrar pê bûye. Ev yek a esasî ev e. A didwa gi Sûriya wê bimîne dewlata Sûriya nayê bikaranîn El Cumhuriye El Erebiye Sûriye di gelek belgehê ê îtîlafê di vê dewê de navê El Erebiye Sûriye bi kar dihat anîn. Me got divê ev ru'ya me îtîmad bibe. Di cemî'ê mehafilê dewlî de, di cemî'ê nedewata, di cemî'ê mu'temerata, di hemû mu'temeratê hene divê îşaret bibe ev wetîqa me wan me tewqî kirî bi hev re gi îtîlaf û Encumena Niştimanî Kurd bi hev re giyan biryarekê hebûna Kurd di Sûriya wek mukewinekê esasî ye. Wê di destûrê de bê tesbîtkirin hebûna wan, mafê wan wê bê çareserkirin li gor uhûd û mewasîqeyê dewlî wê bê çareserkirin û navê dewleta Sûrî wek dewle Sûrîye wê bi kar bê anîn. Ev vaya me tekîd kir divê îtîlaf vê meseleyê tebenî bike û bes jê bireve. Du Cinêfê di jê direviya di vê meseleyê de heta wefdê me îtîrad kir û îhtîcac kir. Me xwest ji hevalê xwe re vê meseleyê tekîd bikin ji wan re. Eger gi nekin em jî wek encûmen mewqifekî me yê di wê hebe. Ev ji nahiyakê ji nahiya di tim dimîne yanî li encûmen nenerîne wek şirîkekî esasî di îtîlafê de. Em dibînin encûmen hêza herî esasî di îtîlafê de a girêxistî ye, munezem e, xwedî qaîdeyek cemahîrî ye. Çima hûn xwe wilo dibînin, hûn wan jî dibînin wek alîkariya xwe, hûn pêşeroja xwe bi hevpeymanê re dibînin, lê ew wilo li we nanerin. Ji ber çi? Na ev yek ji daxwazê me ye. Me'elesef yanî em dibînin hevalê me yê îtîlafê laşekî ne munsecim ew jî grûp in. Ew jî gelek rûyê siyasî di wan de hene. Em tim dibêjin me'elesef hîna zihniya sulta yanî mualeca mesaila dikin bi nefsa zihniya sulta. Yanî eger bi vê zihniya sultewî a nîzam bi zihniya nîzam mualeca tişta bikin wê gelek carî têkevin şaşiya de û ev mesele tê pêşewa. Em dibêjin divê ji zihniya nîzam temamen xelas bin, qebûl bikin ku Sûriye dewletek Hevbeş e, dewletek muteedid el qewmiyat e, her mukewinekî wê, mafekî wê heye wek hev in. Divê têkevin wê eqlê. Hîn me'elesef gelek ji van hevalê me îtîlafê hene, ji wê zihniya nîzam a di bin destê wê di xwedî bûne bi dehê sal e hîn ji wê zihniya xilas nebûne. Belê mamoste ez dixwazim yanî em di babeta civînê encûmenê de em bibênin. Baş ew civîn we pêk anî lê Kongreyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ev e zêdetirî yanî çend mehan e, deh meha jî heye tecîl bûwe. Ji ber çi? Kongreyê me yê sisiya muqerer bû di 26 meha de hat li dar xeve. Hat tecîlkirin meha yekê 2013 dîsa me tecîl kir. Di vê civînê de em li ser sekinîn baş, em li ser du aliya sekinîn. Yek jê me berî ana du bilgeh jêr hazir kirine, a tenzîmî û a siyasî. Her du jî me çareser kirin. Yanî me lijnak komîtek çêkir di warê tenzîmî de çawa ev kongre li dar keve. Amade kirî ew bilgeha me. Yek jî ez siyasî ru'ya me siyasî me her du hezir kirine wê biqedimandin ji wê kongreyê. Sebebê tecîl dibe bi rastî tu sebebekî siyasî û nakokî di hundirê meclisê de bi nisbet wê tune. Feqet meselak fennî ye, teknîkî ye. Heta aniha hevalê me yê Kobanê, Efrînê, Minbicê, Babê, Tel Ebyedê ew menatiqana nikarin hezir bibin vê kongrê. Ji ber rê girtiye. Me muhawele kir em rêkê ji wan re bibînin nûnerê van herêma karibin bên kongir. Rê tune bû illa di rêya Tirkiya re piştî van grûpên tundrew rê girtine. Rê tune bû illa Tirkiya re. Lê di gelek civînan de yanî em zanin ev kêşe heye ji aliyê endamên we li Kobanê û li Efrînê gelek caran jî lê civîn bê wa li dar dikevin. Gelo vê carê yanî em bêjin paşxistina kongir ev sedem bes e ji bo hûn paş bixin? Civîna di gelek carî hezir nabin dimînin civîn. Bes kongir ehemiyeta wê ne wek civîn e yanî kongir mafekî wan î rewa yî ku tê de hezir bibin. Ji ber vê ême ji me re gelkî giring e hevalê me yê wan mentiqa hezir bibin. Em nekin dualî. Dawenin hebûn ez ji te veneşêrim dawak hebû ku nû encûmenek başqe li wan mentiqa bê avakirin û tensîqek di nav her du encûmena de be. Em du jî vê fikrê ne. Em tu carî Kurdistan nakin perçe û nakin eqalîm. Ji me re gelkî giring e ku hevalê me li Kobanê, li Efrînê, li van herêma hazir bin wek endamê kongir heqê xwe bistînin. Di civînê me yê adî de ne hazir bin car dî tê çareserkirin. Ema di mesela kongir li cem me a esasî sebebê wê tecîla wê na ev bû. Taban berî wê jî hinek pirsgirêk hatin pêşiya me, kongirê hevalê me yê partî baş dirêj kir, du mehan teqrîben bi wan man, mehekê derbasbûna wan î welêt bû muşkîlak ew jî di nav me û hevalê PYD'ê de. Yanî du meha kongirê hevalê partî û ew meşakilana bû sebebê texîra wê. Lakin a dawî sebebê esasî me got me biryar stendiye ji ana heta du meha yanî me 17, 18, 19 meha gulanê em rûniştin me got ji ana heta du meha va du mehê me jî bûn nêzîk wê civînek du encûmen çêbibe me gotiye eger em karibin kongir li dar xin ji xwe em ê tê bimeşin em ê kongir li dar xin eger em nikaribin li dar xin netîca zirûfê em nîne yanî Wê şexê wê encûmen civînekê bike, wê tê de gelek meselê xwe yê ku me tecîl kirine em ê çalak bikin û bigdin guhertin wek lîjanê me yê eleqat xaricî ye, hevalê me yê îtîlafê em ê lîjanê xwe gişa bidin guhertin û em ê îca wextekî bêhnek firetir bidin xwe ji bo lidarxistina. Belê mamoste em ê berdewam bikin ser her wiha ser vê civîna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî. Her wiha jî ser kongreyê encûmenê û rewşa encûmenê bi giştî. Temaşevanên hêja navbirek biçûk û em ê berdewam bikin. Belê em dîsa bi wer berdewam dikin. Mamoste me behsa civîna encûmenê dikir. Yanî wê tiştekî nû hebê ji aliyê xorta de her wiha ji aliyê jinê de di hebûna we û bandora we di encûmenê de. Ew yanî me nisbe tiştekî yanî hîn bi cih nebûye. Mucerred meşrû in iqtirahat in. Nêvî bi nisbet partiya ye, nêvî jî ji serbixwe re ye. Ji van serbixwe serê 10% ji xorta re, serê 10% ji jinê re. Muqtereh e, mumkin e tedîl bibe. Tirahek de heye ku di hundirê partiya de jin û xort bên temsîlkirin. Yanî meselen nûnerê partiya deh bin, her partiyekê ji nisba xwe jî wê jina hezir bike û xorta hezir bike. Ev jî dihêle ku nisba jinê zêde bibe û nisba xorta zêde bibe. Bi vî şekilî yanî xortên partiya ji heqê xwe nayên mehrûmkirin. Erê xort di hundirê partiyê de multezim in bi partiya xwe lê wek xort jî ê wan jî nêrînê wan î serbixwe hene û karibin beşdar bin di nav xortê serbixwe de. Yanî ev jî tê munaqeşekirin jin jî û xort jî ji kota partiya ew jî beşdar bibin tên di bi vî şekilî wê nisba xorta û a jina firetir bibe di kongir de. Belê. Belê. Mamoste encûmen jî dawa alîkariya kiribû, alîkariyê jê re gihiştibûn ji hevpeymanê. Baş ji ber çi encûmen dawa va alîkariya kir wek pere ne wek alîkarî, kel û pel, tiştê xwarinê û derman? Gelo çi sedem bûn ji ber rejîmê, ji ber PYD ji ber kê we dawa we kir wek pera? Carekê encûmen tu carî dawa pera nekirî. Li îtîlafê qisda te pê ne? Belê. Ê me encûmen dawa pera nekirî. Encûmen dawa îxathata kirî. Îxathe her şêweyê xwe tê bikaranîn ne ne şert pere bin. Me gotî divê miletê Kurd menatiqê Kurdî ne tenê miletê Kurd menatiqê Kurdî ne mehrûm bin. Ji mewadê îxathî ê gotin ji îtîlafê re divê îtîlafê hisseta menatiqê Kurdî bi kar bîne. Lê ne mewad hatin, pere hatin. Ewan ew ew sûcê wan yanî ne me ne pere xwestine ewan gotin em nikarin ana di vî wextê ana de yanî hîn bi ber û pêş de mumkin e bên. Anaha em dikarin van îxathata bi şeklekî pere tehwîl bikin ji encûmen re ne ji encûmen re ye wê ji mecalisê mehelî yê encûmen re tehwîl bikin ew mecalisê mehelî wê wan îxath wan pera wê bi şeklekî bike îxathî yan bi selatê xîzaî yan pere. Zirûfê me yê emnî nikarîbûn. Bikin selat xîzaiye û bela bikin li xelkê. Ji ber vê yekê mecalisê me yê mehellî biryara xwe stendin gi van îxathata tewzî bikin wek pere li milet tewzî bikin. Ma ne ke encûmen me ne pere xwestine. Me gotî divê îtîlaf em mutabaat dikin belê em belavkirinê em mutabaat dikin. Her tişt muwetheq e, bi nivîsandin e, bi nav e, bi telîfon in, her yek kar wan pelgenama îade bike, yek wereqe winda nabe, mecalisê me yê mehellî îşrafê ser dikin. Lê me ne pere xwestine. Me îxasat xwestine bi xwarinê be, meseleyê tibî bin, ana hîn çî meşarî'ê avê hene, meşarî'ê kehreba hene. Gelek umûrê gi karibin têkevin xidmeta milet de û bihêlin gi miletê me li cihê xwe bimîne ev umûrana giş hene û îtîlaf divê bike heta ana îtîlaf wek ji menatiqê dirkirî û heq e ew jî lakin bi wacibê xwe tîcaha menatiqê kurdî wek lazim ranebûyî û em dawedar in divê bi wacibê xwe tîcaha menatiqê kurdî herêmê kurdî rabin. Belê. Mamosta we goma behsa deverê kurdî kir. Baş Li Hisiça û li Kobanê jî yanî li Kobanê berî Hisiça jî şer lê berdewam bû. Heta niha me helwêstek zelal yan jî mewqifek em bêjin bi şeklekî emelî ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî me nedîtiye li wa devera. Ji ber çi? Hisiça ana germ bûye bi nisbet Kobanê. Bi nisbet Kobanê Encûmena me Niştimanî Kurdî nebê helwest. Zêdî deh beyanat û tesrîhat bi nisbet wed'ê Kobanî derketî. Yanî Encûmena me Niştimanî Kurdî ji xwe hinek ji me re dibêjin bûne a beyanata û tesrîhata. Yanî înek nare gi Encûmena Niştimanî Kurdî mewqifekî nadixuyakirin, helwestekê nadixuyakirin. Bi beyanata bi, bi tesrîhata bi, bi danûstendinê xwe bi îtîlafê re bi, bi muarada Sûrî re bi, bi îqlîm re bi, her derê re em dinûstînin. Em rewşa Kobanê neqil dikin û mewqifê xwe didin xuyakirin. Ême em du jî ev grûpên tundrewî dixwazin êrîşî herêmê kurdî bikin û miletê me bikin, em ê du jî wan bisekinin bi her îmkanatê xwe û em îdane dikin û me daw kiriye ji miletê xwe re bi hemû mukewînatê xwe yek dest bin, yek rêz bin, berevaniyê di ber menatê xwe divê bikin her îmkanatê. Me ev dawedarê miletê xwe me ev kiriye bi nisbet Li ser erdê me çi kirî? Ê me hok hûn dizanin hevalê me yê Encûmena Gel ya Rojava hêzek wanî çekdar heye navê wê YPG ye. Em ne beşdar in tê de û ji roja roj di nakokiya di nav me û Encûmena Gel de ev yek ji mesaîlê esasî ye di nakokiyê di nav me û wan de. Em ne beşdarî YPG ne û tu hêzê me yê çekdar tune nige em li ser erdê li kêleka wan bisekinin û rê nedan me jî em û wan bi hev re quwetek muşterek ava bikin. Ji ber vê yekê em ji miletê xwe dixwazin berevaniyê bikin bi hemû îmkanatê xwe lê em wek hêzên çekdar tune ne hêzê me yê niştimanî gel li ser erdê bisekin lê helwesta me yê siyasî a a lojistî em ber. Ji berê de yanî te ev hicet mamoste em van hiceta ji we dibihîzin tenê ino YPG hêza wê heye û nahêlê em beşdarî wê bibin. Yanî îtîfaq di navbera me de çênabe. Heta kengî em ê va hiceta hes bikin? Ne hicet ev e. Ev ne hicet ev waqiek e. Ême roja gi yanî di destpêka Encûmena Niştimanî Kurdî de ji xwe ême em dudê çekdariyê bûn. Lakin tetewuratê saha meydanî a Sûrî û hêzê çekdar peyda bûn. Miletê me bi hewceyî çekdariya berevaniyê di ber miletê xwe dibike. Ne agê êrîşî tu kesî bike, em hewceyî bûn. Di wê fetrê de, di wê fetra ewil de hevalê me yê PYD'ê hêzê xwe yê çekdar bi kar anîn û hebûna çekdariyê di şer'a kurdî de tirsek peyda bû gi şerê birakujiyê di nav miletê me de peyda bû. Xaseten di wê fetra bîdayetê de çend karên meşbûh çêbûn, xortin me hatin kuştin, nakokî baş daketin. Di wê fetrê de Me Îtîfaqeya Hewlêr li dar xist. Îtîfaqeya Hewlêr yek ji ehdafê wê ne şerê birakujiyê di nav Kurda çênebe û em bibin yek rêz. Wexta hêzê çekdar hatin meydanê ev mesele derket holê û me lijnak çêkir Îtîfaqa Hewlêr lijnak çêkir navê wê lijna texasûsî bû. Lijna texasûsî emeliyen lijnak eskerî bû. Yanî muxtes bû bi mesaîlê eskerî û bi hêzê çekdar bi ge em karibin hêzek kurdî hevbeş çêkin. Wê çaxê ê wan hinek li ser erdê hebûn, hinek çekdarê partiya peyda bûbûn. Me xwest em gişî bikin yek. Biryara a wê siyasî, a wê eskerî diye destê wê hêzê tenê de be û jî wê lijnê de lijna texesusî be. Me'elesef ew lijna texesusî neçû serî, îtîfaqa Hewlêr bi gişî neçû serî, hat rawestandin. Em hevalê xwe di Encûmena Gel ya Rojava re berpirsiyarê rawestandina îtîfaqa Hewlêr dibînin û ji bo çend ew pirsgirêk mustemer e. Lê niha YPG berevaniyê dike? YPG berevaniyê dike, berevaniyê dike bes YPG xwedî helwestek siyasî yenî tabiî cîhetek siyasî ye. Baş ji ber çi hevpeyman gelo hevpeyman çawa li YPGê dinere yan bi şêweyekî nû ew jî kurd in. Ji ber çi berî çend rojekê ji serokê hevpeymanê ew beyan derketibû? Gelo elmê we jî pê hebû wek encûmen? 31ê mehê serokê Îtîlafê tesrîhek bi navê wî derket. Di tesrîha xwe de îdana kuştina malekê li taxa Xwêran dike û dibêje ev mûşeka hatî li Xwêran ketî jî a YPG'ê ye. Yanî em ecêbmayî dimînin serokê hevpeymana hevpeymanê îtîmadê dibêje efade naşîtûn. Serokê hevpeymanê îtîmadê li ser gotina naşitekî dike li Xwêran dibêje ev mûşek a YPG'ê û hatine kuştin. Me'elesef yanî serokê hevpeymanê mekatibê wî tune ne, heyatê wî siyasî tune ne, şêwirdarê wî tune ne. Bi deha mûşek li tarê kurdî ketin. Mewqifê wî çi bû? Çima neştexilî? Ne ku wela va wilo bûye. DAIŞ îro dijminê miletê Sûriye bi gişî û dijminê şoreşa Sûriyê bi hemû pêkhatê xwe de û ji me gişa tê xwestin em berevaniyê dodê DAIŞ bikin. Yek helwest di wê tesrîha xwe de dodê DAIŞ derxin. DAIŞ ji bîr dike. Bi çi mewqifî vê meseleyê dike? Bi rastî kêmaniyek gelek mezin kir. Hevalê me me jî hineka me gotin mewqifê xwe me da xuya kirin. Em bi hevalê xwe yê heya siyasî re bi hevalê xwe yê îtîlafê re em ştexilîn. Hevalê me jî li wir îtîrad kirine. 24 saet tê de neqediyan ew tesrîha xwe ji ser bawqeyê xwe kişandine. Serokê îtîlafê gotî min ev tesrîh gotî binivîsin bes min gotî divê hûn bela nekin berî ge hûn kutla kurdî bibînin. Lakin bêyî kutla kurdî hatî belakirin. Îro vê sibê ez bi hevalê hevala re ştexilî me. Gotin wê li jinak tehqîqê çêbibe çawa ev derketiye. Em ne bûy mewqifê re ne em wî weqifî dibînin tiştekî gelkî şaşîtî kir reîsê hevpeymanê gerek tesrîha wî ji wî re mutezintir be. Beyanat bê kutla kurdî derdikevin. Bedla kurdî bi navê xwe şexsî gotin li ser mewqifê xwe gotin em vê mewqifê îdane dikin. Em dibînin xetera DAIŞ li ser me em giş berevaniyê dikin dodê DAIŞê de û ev got ev re ke beyan dernexistin bes tesrîh dan herkê bi navê xwe dan. Êl hevalê me yî di hevpanmê de îdana vî mewqifî kirin. Me jî her yekî partiya jî bi navê hevalê xwe gotin ev ne ti mewqif bi îtîbar. 24 saet çênebû ew tesrîh kişandin, teracuh kirin. Me jî nekir ke em bêjin bigihê mistewa beyanekê em vê meselê derxin û ana gotin ji me re lijnek tehqîqê çêdibin. Mamosta ez wextê me bi dawî tê. Em dixwaz vê pirsê jî ji te bikim. Her 11 endam kutla kurdiyê di hevpeymanê de ji ber çi wek xwe man? nehatin guhertin. Em biryara me ew bû ku kongir li dar keve, piştî kongir li dar keve em ê lîcanê xwe bi gişî texyîr bikin. Yanî îadet nezer di lîcanê xwe bikin, lîcanê eleqatê xaricî, riyaseta encûmen, hevalê me di hevpeymanê de, di gelek lîcanê me yê encûmen hene giş wê bên guhertin tê de û îadet nezer tê dibe be yanî. Me hiştibû li hêviya kongir wek mişter got. Kongir jî heta ana li dar nexistî. Ev civîna me yî bê ana em ê civînekê li dar xin. Eger ku kongir wê tecîl bibe em ê îadet nezer di van komîtê xwe gişat bikin. Di nav de jî ev hevalê me yê bê bêyî kongir e. Civîn kengî ye? Civîn yanî nêzîk e wê civîn bê li dar xistin. Eger em nikaribin kongir çêkin me wilo biryar stendiye em ê komîtê xwe gişa îadet nezer tê bikin. A hevpeym a îtîlafê be, a eleqatê ji derve be, a gişa em ê îadet nezer tê bikin. Bi şeklekî em karibin bêtir çalak bikin. Belê. Belê mamosta ez ê vê pirsa dawiyê ji te bikim hindekî ne di nav babetê de ye lê digotin Partiya Wekhevî her wiha Tevgera Çaksazî û Partiya Pêşveroya Kurdî li Sûriyê. Gotegot hebûn ku hûn her sê partî bibine yek. Rast e yan na? Tiştekî wilo ne bi yanî meşrûek hebû di nav me de ev zêdî salekê ye. Danûstendinek di nav me de hebû. Hîn ew danûstendin berdewam e. Di helwestên siyasî de em bi hev re tensîq dikin. Hevdîtinê me hene. Eleqatê me xweş in. Em dixwazin tetwîr bikin, daxin warî emelî de. Lê negiyayê dereca ge em ne mesela yekîtiyê, em çawa karibin têxin warî emelî de vê tensîqa xwe de berdewam in nav me de bi her sê. Yanî tenê şêweyê emelî wek çawa yanî? Ez nebêjim tişkî ana me dixwest em lijnak irtîbatê çêkin yanî lijnakê çêkin hevalê me bi hev re du heta di ser mistewa qewaida bi hev re tensîq bîn tiştek neketî kar de lê hinek meşarî hene ser mistewa siyasî hevdîtinê me muşterek in em bi hev dişêwirin eleqatê me xweş in belê. Belê belê zor spas mamoste Nemet Dawûd tu bi me re amade bûyê di xeleka hevpeyvîna Arkê de. Spas ji te re û ez televîzyona we jî û karmendê wê gişa spas dikim û saeta we xweş. Belê em jî temaşevan hêja spasiya Nemet Dawûd dikin. Sekreterê Partiya Wekhevî her wiha cêgirê Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê. Ta xelekeke dî ji hevpeyvîna Arkê li bende me bin. Nên xweşiyê.